دم خوش گهدار و تماشاوان نژاد برنامه روژه‌وایی رو دلگلبمه. بری دروژان گروه که بسر پارتیا کارکرین کردستانی PKK بنابه هزین پاراستنا جوهری باشور کردستانی دامزراندنا خواه آگهاند. چندین کسیم روی و نخوماندی بالا حکومت هرمان کردستانی جیکشاندن و دیار کردن که هزین باشور کردستانی نکارین کردستانی به پاریزن والاهی هیا و جبود آگرتنا به والاهی دامزراندنا خواه آگهاندنه. وکی کو PKK حتی ها تو گروبین دن ندامزراندن ناوکدن و هیزکدن لسر آخا کردستان آزادان آزکرن و مدیا PKK جی پروپاگاندا به گروبی نوچه بشاندن. لسر خاکا باشور کردستانی مزنترین دستکرتا گلی کردستانی دیروکا مدرن ده به هیزا خویا مدرن و قهرمان کو هیزا پیشمرگین کردستانی هیا چه آرمانجا PKK اجدام زراندنا به گروبی هیا PKK آکو دجبری دولتا کردستانیه بانگشه کنفدرالیزم روجلاتان آویند که ریزیل سروریا خاک و دولت سوریه ترکیه ایران و عراق دیگره چما ریزا سروریا کردستانی ناکه چما آلین ترکیه سوریه ایران و عراق دی چالاکین خود هلدی دی لی ریزیل آلا کردستانی بخوا ناگره PKK کنها آلوزیان دنوینا قندیل ایمرال و هدف دجی دخوازه پیمگاو کوها بالی بکشنی سر چه وی مجاره هستیار لگل سیاست مدار نظامتین تاش جز استودیو آمیان آوندی ام دی بگرن دستو بنرخینن. سلاف کک نظام دین بخیر هاتی؟ سپاس کک نظام دین آرمانجا PKK جدا مزراندنا گروبک وحا ایکو روی وان نخوماندی روی وان وشارتی ده دستی وان ده چک هن بجلین سیویل هن بجلین چکدار یعنی آرمانجا PKK جدا مزراندنا گروبک وحا چیه؟ نه PKK ev demek ki derece ama zedeyci van mehdawi da lidje başur zedeyci lidje parti vigave hediyedi yektici tevkiriye hatta carcara dibeci tevgara goranji idi teslimi parti biye behevra lidje me betrkara ittifak kirne Servi esası çapamiye kadar pırtund tıştadını ve sinin dibini. Nail esas yani gorberi, uçağa emnaf PKK'da bu. Ev uslup, ev şekli provanda uçağa me karardı da em dest bir şer bikin videmi me jibo bingehi şerçi bibe ev tund uslubi tund zamanı tund dani zaman. Na inşallah bes de propaganda da bimine. Fakat evriya PKK uslubu de propaganda da düşmanatiya peştiği ne türeki Kurdu Kurdistaniye. Mesela raporu le evki em jî teqîb dikin. Raporê ji Kurdistan ji hevlerê ji Dawokê ji Suleymaniyê dinivîsînin ji bo Qandîl ya jî di Ewkê xwe de belav dikin. Hemû direw. Yani ya Qandîl dixwaze bes ji bo hema bingehê şer çê bibe van tiştê nerast belav bikin bi talimat. Çi din vîsênin mesela û talimatê? Mesela em bêne dibêne partiyo devleti Türk bi hevra ittifak kirin li dijî me şert. Ve ne rast yek. Dibêjê vî dawiyê de partî resmî Kurdistan firotî devleti Türk. Viya mesela aşkera dibêjê. Dibêjê di Kurdistan'da rejim manda ye. Manda nizamiyanê tu meşrutiyet idi evi hükümette evi rejime nine tevi mani lazım madem ki hükümetteki meşru nine lazım em bıxinin yani asas ev argümanı PKK nahadıdı meşandını hamu sebebi şer da ameli dacı mesela tişte dibêjê çi dibêjê Kurdistan hükümeta Kurdistan'ın devleti Türk bi hevra hücum edilme.
نبچه که با عقل مرو حرکت بکن کردستان نوج شر داعش ترکیه خانت کرکوک مسئله کرکوک اینا چاره سر نبیه مسئله هفلر و بغداد اینا چاره سر نبیه حکومت که نو دست بکریه دویه دا دوی دنیای دا همو دولت و پارتی زیادتر اساس باشور پارتی دخوازه استقرار چه به نشر دخوازه استقرار چه به که نظامدین دوی چرچوه ده تخوازم بپرسم نها هر دم گابا گل باشوری کردستانی اف خاک آزاد کو سروریا کرد لسر هی استقرارک پیکتی اولیک پیکتی و دکوی پروسیه کی به هزبونه ده پکه که کریارین موسا بریجی پیکانینه نها جی بناوی وی هیزی ملیشیایک پیکانیه جبو چیزی که پیکی بله باشور کردستان باشور استقرار دخوازه جبو مسئله وری چاره سر کنه جبو آبوری جبو ملت بچه توپه سر هفدو بکن جبو باشور کردستان را استقرار لازمه ایرو کی استقراری اوده که شر نقبه PKK و devleti de او istikrarsızlığı da Kurdistan çedike. Kurdistan çoğu istikrar dixwaze. Çoğu li dijî xwe dikare qerar bide. Bu ne rast. Yek. Dudu şerê niha li evkê çê dibe istikrarsızlıkî mezin ji bo Kurdistan çê dike. Bi kî aliyê? Hinek kes ji me re dibêne vaya senaryoyê. Yani ji bo esas istikrarsızlığı şerreki bingê şer hatta devleti Türk Kurdistan yani hemû dera bigire ji bo viya neqeba PKK û devleta de deva senaryo ki ez viya nizanim. Vî tiştê jî nabe me lê belê de tiştê pêk tê ev e. Ew mesela tehlikekî mezin ji bo Kurdistan e. İnşallah hikûmet Partiya Kurdistan di ferqiyeta viya de ye. Mesela PKK îro bixwe jî dibêje çi dibêje Kurdistan pêşmerge nikare Kurdistan parêzê ji bo vî em quwetekî ha çê dikin. Ev sebebê mesela PKK dibêje çi dibêje çima hikûmet li dijî dewletê Tirkiye nas kine çima hududê xwe naparêz. İro çi dibêje nikare biparêze em quwet çê dikin. Tirk jî dibêje dibêje li wê derê terorîst heye em ew dikin. Tehlika herê mezin ji bo Kurdistan sibê hinek quwet dikare bêje Kurdistan nikare xwe biparêze, pêşmerge nikare xwe biparêze, nexa wî çaxê dewletê Iraq jî werê. Yani îtibar û istikrara Kurdistan, ew serkeftinê di destê Kurdistan hemû bi destê vî şerrê neqeba PKK û ew çê dibe. Siyaseta PKK di meşandinê tamamî ji vîya re bingeh çê dike ji bo vîya jî li pêş da dikarin ew jî bikin. Yani wî çaxa hikûmet xwe neparêze, pêşmerge xwe neparêze, her roj millet ew bibe. Tedbîr negire. Yek deqe tedbîr negire sibê wî çaxê cidden hikûmeta vê derê wî çaxê dibin niqas li ser nikare parêze nexwe her kes dikarin müdahale bike. Ji bo vîya tedbîr. Na PKK her roj dibêje mesela dibêje nikare xwe biparêze valatî çêbî em ê tijî bikin. Nexwe wî çaxê ji vîya yek tiştekî derdikeve wî çaxê gereka Kurdistan cidden tedbîr bigire. Şaşiya Kurdistanê wî çaxa çû mesela heqê Kurdistan bû. Şengal bigirta carekî din. Kaymakam şandin müsaade neda. Heşt şabî re dibe yek müsaade neda pêşmerge. Ve esas sebebê şer e. Müsaade neda tedbîr jî bigire. Sibê niha pêşmerge biçe mesela Xakurkê şerê. Sibê her bêjî ez dixwazim Xakurkê biparêzim PKK ji xwe anha da dibêje hatina pêşmerge sebebê şer e. Vî quwetê jî çê dikin, niha vî quwetê jî çê dikin. Nexwe wî çaxê tamam el esas ji bo dewlet müdaxilê vê derê bike ji bo carek din Iraq werê ji bo istikrarsizî çê bibe ji bo hikûmeta Kurdistan serkeftinê Kurdistan xisî dest û hemû carekî ji bin re biçi PKK diyar bizana bû vî planû
proje peş dixin. Sebiya lazım tedbir were girtine duvdirêj be müsaade be devan tiştana ez nabê me hikûmet her şer bike. Li hikûmet cidden dibin evkekî dayê tehdîdekî dayê lazım e hikûmetê Kurdistan bi uslubekî baş xwe ji şer ve dûr bike. Hücumê kesî jî nake nekiriye ji xwe. Baş ew jî nade bersivê propaganda PKK jî nade. Lê lazım e tedbir bigire. Îdî ji adet derdike yani bêtem kir. كك نظام الدين ها جبا حكومتا كردستاني بابتا شنغالي تجرت دست ها جبا حكومتا كردستاني بدهين جارا بصدين جارا بانجواز لPKK ريا بريا ديالوجي جي خسكو PKK جي شنغالي دركبه نسر وريا حكومتا هرما كردستاني ناسكر نجي شنغالي دركت هر کو چندین جاران بری و بریم PKK گوتن گوامی در بکن هری داوی کاری لانگوت گوامی در بکن در نکفتن گابا کو هزین عراقی هاتن خود ناب هشتا شعبی ده ارگانیزه کرن هیزک چاوا دکاری وسا تب بگری او خو وکی هیزک کردستانی بناف نه هزکی Kurdistaniye. Ji mecda dev ji Kurdistanî berdayê. Zaten îdî tu daxwazî wan û Kurd û Kurdistan nîne. Xwe dibêne kî Kurdistan bixwaze ew dijminê me ye. Yani dibêjî di tepsiya zêr da Kurdistan bidime jî em naxwazin ji xwe vî tiştê ji mecda dibêne. Sebebê ji xwe em ji wan cuda bû ev bû. Sebiya ne hereketê ki Kurd û Kurdistanê. Bilakis tam heta niha çiqas ji bo Kurd û Kurdistan xizmet kirî ana vî gavê ji bo Kurd û Kurdistan tune bike qas dijwan li dijê van ewkana şer dikir. Na mesela Pêşmergê Roj xas bi çi rojava ne gotin xetê me sor eger were şer. Çima? Şengal Kurdistan e. Ji heştî şabî re ji dijminê Kurda re dibêjî bila were bes bila kuvvetê Kurdistan Pêşmerge neçe ew ki biçi jî ew ê şer. Kaymakam müsaade nade, yönetim müsaade nade. Sibê direve mesela dibêjî nikare biparêze. Pêşmerge dikare heftenî nêv jî biparêze, dikare Xakurkê jî biparêze. Sırf ji bo şer di neqeba Kurda da çê nebe. Çend cara serok dibêjî îdî müstehîl em müsaade bidin Kurd xûna Kurda bir partî serok maqûl hereket dike müsaade nade an ji bo carekî dinê şer derbike ve hezar sebep heye ve ew babeta ku bi deh hezaran hevwelatî kek nîzamedîn yani bi sedîn gundên Başûrê Kurdistanê ji aliyê PKK ve hatine dagirkirin û ev hevwelatî nikarin li mala xwe bijîn, nikarin li gundên xwe bijîn, nikarin li welatê xwe bijîn, ji welatê xwe, ji warê xwe, ji çandiniya xwe, ji gundên xwe hatine dûrxistin. Ev yek çi qasî be yani hestê Kurdayetî, niştimanperwerî, welatparêzî, mirovayetî jî dikarî bi guncê gava mirov wisa tev digere. Na ji bo uslubê bu ahlakê PKK çi ji bo me rû bidin femkirinê ez nûmunekî bidim xuyakirinê dûr no şerê nod û hefta di neqeba partî û PKK de şer çêbû dûra li hev aştî çêbû wî demê me daxwaz dikir li hevlerê em ew bikin li hevlerê me qera carek din ve bikin muqabiliya viya partî digot em jî bila gundî werin ser malê xwe em jî her ji wan mintiqana îstifade bikin mesela di civînê merkezî de PKK mesulê wan yek hîna ji niha mesul dibe na başûrî nikarin werin mintiqê me lê em dikarin ek xêr e tu dikarî her hevler çima yekê hevlerî nikar her Xakurkê di PKK de ew nîne yani wek hevî şirîkatî biratî nîne ew ki aqlê iktidarê din mesela mîze dikin ji xwe re hedefa çê dikin ji xwe re dijmina çê dikin lazim ew tu nebe. Baş e gava ku divê çerçeveyê de mirov bigire kek nîzamedîn niha rêza serweriya welatên dagirker ku têne binavkirin yani PKK rêzê li serweriya Tirkiye digire ya Iraqê digire ya İranê digire ya Sûriye digire
rezil alin wan digre di çalakiyên de alin Türkiye, alin Suriye, alin Iraq û heta İranê jî dikarî hil bide, pêl bide, dibin wan de şahiyan bike, veke şahiya Dawî de ya Ekrem İmamoğlu li İstanbulê kirî, weke li pişt kadrên wa alin PYD û alin Suriye hene. Bes rêz ne li serweriyê, ne li al, ne li nirx, ne li niştiman, ne li xak a Kurdistanê tê digir. Vidavî dedi ji İmralı Öcalan dibêjî hassasiyetê devletê Tirk lazım e li Sûriyê bidin berçavê xwe. Li belê tu carî PKK vî hassasiyetê ne ji bo başûr, ne ji bo Kurda hiç nade xuyakirinê. Hemizeke di Kurdistan, çarperçî Kurdistan'da awil lazım e em biparêzin başûrê Rojavayê. Çima bingehekî çêbîye. Ji bo viya bi hezaran pêşmerge şehîd ketî, gerîla şehîd ketî, bi dê hezaran millet hatî kuştinê şehîd bîye, hatin girtinê işkence yani tarîx tê ew kirinê. Lazım e van serkeftina merû kutsala xwe bizan biparêzin. Niha fena harbiye. Yani ji bo ev yani ev bingeh de destê Kurda da nemîne. Çi lazım dikin? Çi lazım dikin? Fakat vî hassasiyetê ji bo Tirka ew nak. Ji bo İranê hela hiç. Ji bo devleta Sûriyê hiç mesela ew nak. Hassas li dijî wan ama ji bo Kurdistan çi dest wan tê hemû dijmanetiye pêş dikin. NATO Kurdistanî jî ji bo nemaye. Derbe dixwin, teng bûne, zayıf ketine, millet alî alîkarî nade, ji bo viya fena yani ew Kek nizamedin li xwenda kirin hücumê didin vê derê. Kek nizamedin li Bakurê Kurdistanê bir û ramanekê tê gotin ku di navbeyna İmralı, Qandîl, perîferiya HDP'de yani divê perîferiyê de alozî û nakokî tê nejiyandin. Gelo bandora vêyekî li van seknên helwestên PKK heye. Ez vê evkê mesela van rojan tedî di sund xwendina Serokê Herêmê Nêçîrvan de digotin çi digotin ey raqîb çima nexwendina rex nekirin nizam çi. Halbuki em dizanin PKK ne ey raqîb ne ala Kurdistan hiç xwe nasmak. Yani jêra lazım bu xwedî lê derdikeve ya jî xwedî lê dernakeve didi şixulandinê yani tiştê bi xwe înkar dike dikare bikir rexner li dijî partiyê din bidin şixulandinê. Ev helaqekî rast nîne. Ji bo evkê jî mesela ji bo Öcalan çi gotin? Heft meha greva birçebûnê parlamentera evkê endamê wan dan meşandinê. Seb çi? Tecrît li ser Öcalanê ji bo viya. Peki Öcalan mektup ji evkê raşand çend roja berê mesela birayê wî teqrîben ev mektuba dawî de çi hatibû gotinê esas me berê van tiştana gotibû. Tehdît kirin got tu yê neaxivî. Neaxivî jî. Mektup şandin. El esas ew akademisyen carek dinê devletê neşanda İmralî sedî set evê ew nekirana. Belav jî nekiran li ser jî neaxive heta hilbijartin xilas bû. Yani heft meha ji bo tecrîtê eqas kıyamet rakirin. Eqas insan şehit kettin. Fakat tecrîte en mezin niha PKK li ser Öcalan. Yani best de şixulandinê. PKK niha di vî dawî da çi bêjê aksî. Mesela demokrasî zerre demokrasî nîne. Dibe tecrît bu xwe tecrît dike. Dibe yekîtî bu xwe ji bo yekîtî xirav bike bombe de teqîne. Dibe jî werê em bibin yek nizam li dijî devletê ew dikin, quwet çê dikin li dijî Kurda. Li dijî pêşmerma evkî cevher nizam çi ew parêstinê çêkirine. Seb çi pekî müsaade nadin ev heqê partî jî nîne, yekîtî jî nîne wîçaxê li rojava madem tu li vira quwetê çekdarî wîçaxê ew jî bila rojava bişînin rojava müsaade nade fakat
Wî quwet li vê derê naçê dikin li dijî dewletê Tirk na gerîla heye. HPG heye. Ew ji xwe dibênê em şer dikin bi nizam bi qehremanî. Ew şer dikin jarî vî quwetê çima çê dikin, nexwe demekî ji bo başûr dest çê dikin. Pêşî neygirtinê. Yani dîsa jî lazım e merûban bikin, yani PKK lazım e cidden carek dinê li xwe ew bike, yani bi vî ûstubû bi vî karê ew şer be. Devlet ew ji başûra bê ji her hududê xwe bigire, ew şer çê bibe. Bi vî rengî quwet çê bike di nav dewleta de du ew nabe, du ordî nabe, ew şer çê bibe. Dev ji van kara gere berde. Kek Nizamettin babeteki gelekî balkêş ku te anî ziman rewşa pêşmergeyên roj na pêşmergeyên roj hêzeke rahînan kirî hêzeke bi ezmûn di şerê dijî Daişê de serkeftinên mezin qehremaniyên mezin got bi dest xistê PKK bi her awayî dibê rêgir ku pêşmergeyên roj bikaribin derbasî welatê xwe bibin ku ew bi xwe pêşmergeyên Rojavayî Kurdistanê ne. Di heman demê de li Başûrê Kurdistanê daxwastê kirin ku genc û jinên Başûrê Kurdistanê tevlî vê hêza parastina cewheriya Başûrê Kurdistanê bin gelo ev yek wê bikaribê xwe bigire. Kabiskirin. Peşmerge û çaçû Kobanî bi PKK ra şer kir, bi YPG ra şer kir. Na bilaks ji bo serkeftina Kobanî bi gerîla wê derê ra yek cephekî de şer kirin, şehîtan zivirîn hat. Ruhê Kurdîtî ev. Na mesela peşmerge roj biçe. Ey biçe Parîstina Efrîn. Ey biçe li dijî Daeş şer bikire. Ne li dijî gerîla, ne li dijî YPG şer bikire. Kurdîtî viya dixwaze. Fakat rağme viya ne müsaade nedan. Peki vî kuvvetê li vê derê çê dike? Ji bo iktidara vê derê bixîn. Dibêje çi? Dibêje meşrutiyeta vî hikûmetê nîne. Dibe ev hikûmet Kurdistan firotî Türkiye. Yani ji viya çi derdikeve? Demek ki ev hikûmetekî dijmin lazım em tune bikin. Navaya ancak dijminekî Kurda dikar vî tiştê bêjî. Ev üslup cidden tehlikekî mezin çê dike. Ji bo viya Kurdê Bakur carek din em bandik. Mizeke Kurdistana Bakur, Kurd ji ber şerê hendek, zarar PKK zarar da evkê millet dûra uçağa PKK bank ji millet ra kir gowerê em li serhildan û nizam çik deh insan ra nebû ceza dayê. Erdoğan her roj dijminatî bi uslubekî dijminatî li dijî Kurda daxivî. Güzel İstanbul'ê çawa kir. Kurd ceza da uslubê dijminatî PKK devletê. Vî neqlê hîna şer carek din çê nebiye. Hîna xiravîkî mezin çê nebiye. Lazım e Kurdê Bakur li dijî vî uslubû vî probanda PKK û nerast û qirêj gereka dengê xwe ew bike. Ji bo viya jî yekemîn gavê mezin lazım e di Hadepê de babêje. Hadep îro di destê çepê Tirkayê. Yani eğer ilah dibêje işgal çêbiye, Hadep bi destê çepê Tirka hatî işgal kirinê. Öcalan vî dawî de dibêje çi? Dibêje lazım e Hadep payenda nebe. Yani payenda dûvik e. Dûvkê partî din nebe. Dûvkê çepê Tirka Kurd ji bo Kurda hekaret. Quwetê Kurdayê. Şehîd Kurd didin, hekaret Kurd dibînin. Hemû kar û xebat Kurd dikin. Çend heft cepê Tirka jî hatine qerar, îrade hemû xistin destê xwe Kurda fena evkê didin xapandinê. Kurdê ruhê damartiya Kurdî di kîjan siyasetmedarê evkê de hebe lazım e di demê pêş da hiç di demê pêş da jî ne. Ji îro şûn da lazım e di Hadepê de berê iktidar ew bike carek dinê partîkî Kurda, damarekî Kurda pêş bikeve û müsaade nede carek din di neqeba Partî Kurd û Kurdistaniya da şer çê bû. Belê. Spas Nizamettin Taş siyasetmedar ku tu mêvanê me yî bername roja. Temaşevanên hijab vî awayî em hatin dawiya bernameya Rojavayî û heta bernameyek dîna roja ve her şan.